Xem û xeyalên şevê kûr û dûr in. Heta lingê mirov cî digire, mirov pê de dihere. Xwedê kesî bi kûrahiya wê de bernede. Strana Şevşevokê. Şevbihêrka şevê dirêj e. De ka tu jî ruhê xwe bi ser de birêje. Bi rengê xwe tariya şevê bineqêşe. Xwe xilas bike ji maskeyan. Rastiya xwe biverişe, bibêje. Ezman her danê êvarê xwe bera nava min dide ji pêlikên dilê min. Ez û şevê ji zû ve ye ji hev re ne. Ez û şevê ji zû ve ye bi hev re ne. Berbang, ew danê piştî xirecira şevê, piştî şer û şahiyan, piştî xirabî û başiyan wek tu tişt nebûbe ji nû ve diwelidîne ezman. Lê şev çoleke bêşop e, lal. Ku dilopek ronahî biniqute ser, derdikeve ji eslê xwe. Mirov bi tenê li wê çolê dikare li xwe hay bibe, bi nexş û nexweşiyên xwe, li xwe, li xwediyê xwe, li xwedayê xwe. Û dikare tevan bifiroşe tariyê bi erzanî. Birike şev, heta tariya xwe venereşe erda ruhê te pêlik bi pêlik, gav bi gav, dan bi dan neherike te, heta bi giriyên xwe te li te zêde neke, te nede girî naçe. Heta qor bi qor şervanên xwe neşîne ser te, Heta te li wê qada şer têk nebe û heta tu bi xwe, ji dil, ji bêhêziyê xwe navêjî bextê şekala wê, xwe nespêrî dîn û îmana wê û neçî ser dînê wê, di dinyayê de dev ji te bernade. Sibe ew ku desmala tariyê ye, Lê ew jî her sibe dereng dimîne ji xelaskirina te re. Belkî carnan bigihîje ser meytê te, belkî negihîje. Jiyan her roj ji nû ve dest pê dike. Mirin her roj ji nû ve. Dilopa xwêdana şevê ji agir e. Carna dikare te bide ber zîpikên ji agir. Kes ji himêza wê bê şewat dernakeve. Deriyên wê her tim ser piştê ne. Serê pêçiyên wê yên xwedane dikare ruhê her kesî ji gora wan hişyar bike wek qehpikeke hoste. Xapînoke şev, ji bo mirov li dû here. Serketinên çêkirî û baweriyên erzan dide mirov. Ew jî her mirovek wek zarokek dibîne û di gavên wî wê yên pêşîn yên di nava şevê de tayekî xav diqetîne di kostekê de. Hespeke rewan e şev. Hespekî rewanê ku siwarên wê tim bûkin di dawetan de. Şev her siwara xwe di tama dawetekê de li ser pişta xwe dibe û li xwe mar dike. Li xwe jar dike. Jehra mar û mehra xwe dike şopeke li ser paxilan. Li xwe mar dike, li tenêtiya xwe, li bêdengiya xwe, li sêra xwe û li sirra xwe mar dike. Şev li benda dora xwe ye. Her ku mirovahî bi guregupê dilîze û deng ji jiyanê dibile, dengekî hêl û mêl ji mala şevê bilind dibe. Bi lîrelîra bêdengiyê guhan ker dike. Stranên gotinên çortomorto helbestên zilindar dixwîne. Çîrokên bi qurf dide rûyê mirovan. Şev xwe ranagire, tebatî nakeve. Xwe ji kêfa xirabiyan re li erdê dixe. Şev welat e. Her kes li welatê xwe vedigere. Li bajarên xwe yên ku di bin avan de genî bûne, li êvarên xwe yên ku di bin hesretên maçan de mane. Li bêjiyên xwe yên ku di bin berfan de bêqumatik mane vedigere. Her kes rojekê teqez li welatê xwe vedigere. Li welatê ku hevîrê ruhê wî wê lê hatiye ecilandin. Ronî derew e, weke dawetekê ye. Her kes bi rihê xwe yê çêkirî, bi porê xwe yê şehkirî tevlî wê dibin. Şev welat e, dide pey mirov. Deqa xwe li ser çarê mirov dixe. Zarokên şevê li her derê hev nas dikin, deqên wan silav didin hevdu bêdeng. Şev tazî ye, dehfik e, mirov tê werdibe û çiqas xwe pê de bernede kûrtir diçe. Şev serşok e, kes li şêwra şevê bi kiras rûneniştiye heta niha. Bi şev terzî tev tên kuştin, tazî dimîne ruhê cîhanê. Mirov ji xwe, ji malzarokê û vir ve ji tariyê tê. Kesî di himêza tariyê de tev li kiraz xwe neafirandiye. Şev bêjî, bê bav, bê nasname, bê welat e. Jineke mêranî ye şev. Heft zik zarok jî meşa wê û dengê wê naguherînin. Ruhek ku di laşê xwediyê xwe de najî, ruhek ku laşê wê li dijî wê ye. Şev şikeft e. Kî li ku birîndar bibe û ew birîn ji kîjan eşîrê be, xwe davêje dawa şevê. Şev dawa xwe di rûyê birînê dide, şewta wê hinek kêm dike. Çemeke şev, dermanê her birînê di ava wê de heye. Bi tenê bila netirsin û xwe bavêjin ava wê, bi tenê bila birîna xwe vebêjin. Bê fedî, bê zayen, bê nijad her kesî himbêz dike. Dê ye carinan diya zarokên bêjî yên vê jiyanê. Çavê şevê kor e, çi bi ber bikeve nas nake bi xwe re diherikîne, bi hêza xwe dikişkişîne an jî ji nava hev dernaxe, bi destan nas dike. Gunehkar in tiliyê wê, bêhiş. Tu tiştî di tûrikê xwe de nahemilîne, xêncî wê kêlîkê. Carna jî te li hespekî kor siwar dike. Hespekî kor û pozberfî te dibe pêşerojê. Dibe ser meytên te yên ku te ew di nav xirecirekê de sipartibû ber zinarekî bênîşan. Te dibe ser evînên te yên ku te ew di nav şerê welatekî de veşartibû di bin siya darekê de. Te dibe ser goristanan. Li goristanên ku di şeftariyan de te gunehên xwe bê cemaet bi tena serê xwe li goristana derveyî bajêr bi tirs be jî bin erd kiribû. Dikole û dide rûyê te. Şev xirbeyeke xerabûyê xerabiyê ye. Ma xerabî û başî ne ji dêyekê ne. Hemû van meytên te wan li cîhaneke din veşartî dicivîne li dora te, dengekî ji zarokatiya te, wî dengê ku ew dem li kolanan bi kêf olan dida niha bi saw dicivîne li dora te. Gedeyên horê werin dorê, gedeyên horê werin dorê. De guh bide gunehên xwe. Strana ji çûyîna te û vir ve şevê ji te re amade kiriye guhdarî bike. De, de were û saw negire ji vê qoroyê. Tu yê mîmarê vê dojehê. De, de were û ji xwe jî hez bike. De, li vir û niha bi qasî serê derziyekê. Û ku pirsek hebe, pirseke fedyok, kirh. Newêrek û veşartî be, bi tenê dikare bi dawa şevê bigire bê ziman. Şev carna bi te re li te nîne. Na, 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 te jî ji te dixeyidîne. Şev pêl bi pêl, pêlik bi pêlik te ji hev ve diçirîne, weke qatqatkek. Her quncikek te ji te dişo, wek. Ma mirov ne wek hinarekê ye ji xwe, tomarî û bi hev ve dixuyê û her hebikek wê ji tamekê çêbûye. Şev dibe dengê her heba te ya lal, dibe rengê her heba te ya teal. Te dide xeberdan, qoroyeke pirdeng çêdike ji te. Şev mirovan dibe ser bîra dînîtiyê û bi destê xwe yên dayikane kulm bi kulm avê dide vexwarin. Heta tu ji wê avê tehm nekî, tu car tîna te naşkê. Anna tu car bi tîbûna xwe ya bi salan nahesî. Wek ku pezê diçe ser xwê mezin dibî di nav civakê de. Û bi tenê şev û hew şev te bi tîbûna te dihesîne. Te bi zincîrên dest û lingê te yên zengarî, te bi odeyên ruhê te yên bi salan deriyê wan girtî mane dihesîne. Te bi peyvên te, bi laşê te, bi bîhna te, bi hebûna te dihesîne. Te bi xwe dihesîne. Te bi te dihesîne. Tu şevî, ronî xwe ji tariyê xwedî dike. Ma ne dinya jî aliyekî xwe bi dorê ronî dike, lê hay jî tariya xwe heye. Ma ne aliyekî hîvê jî salik û midêl di tariyê de ye. Tu jî bi xwe bihese, bi şevê bihese, bi şeva ruhê xwe bihese. Da ku tu li xwe werî û xwe himêz bikî, ne bi tilê roniya xwe, li tariya xwe jî. Heta tu bi şevê nekevî, bi dînîtiya xwe nehesî, gelo tu yê çiqas bikaribî ji xwe hez bikî? Bi vê naskirina nîvçe. Gelo vê qoroyê ev peyv ji ku ji ber kirine? Şev mirov diheyirîne, bi dengê xwe yê bêdeng dihesîne û mirov bi dengê xwe yên mirî dihesîne. Zimanê mirovê ku bi salan e jê bûye, tavilê pê ve tê dirûtin. Bêdengiya ku bi salan e hatiye dewisandin, vediriçe ser rûyê mirov. Ne tûk, ne tûk verişî dibare ser te û tew ji te. Hinek ranagirin wan dengan ji bin ve ker dibin. Belkî Van Gogh jî bi dengê şeveke tarî ketibû, kî dizane? Hinek wan dengan digirin tînin ber derê rojê û tu car jê azad nabin. Ew êdî dilketiyê şevê ne û ew êdî li ser hesabê rojê najîn. Ji rojê dikevin bi şevê dikevin, ji rojê dikevin bi şevê dikevin. Bi şevê dikevin ji şevê tu car nakevin. Azad in, wek xwe ne, bi xwe re ne tim, ji xwe re ne tim. Li ber dilê Xwedê jî pîroz in, loma Xwedê jî bêbiryar dihêlin. Nizanin li kîjan welatî bi cîh bibin û di jimartineke zarokane de bêbiryar dimînin. Arafê dikin mala xwe, aşê êşan digerînin û dikin aş ji dilên xwe re. Araf welatê bêwelatan e. Êşa şevê li pişta mirovên dengê şevê dibihîzin li ser rêya Arafê tên û diçin. Tên û diçin, diçin û nayên. Araf welatê kesên dudil e. Kesên qasî ku bi rojê dizanin bi şevê jî dizanin. Li civatê cihê wan li ber lingan e. Lê ka kê gotiye cihê ling û seriyan di cî de ne. Cihê wan li cem min jî her li ser û çavan e. Hinekê din ji wan di ber xwe didin. Dizanin ku şev çiqas êş be jî. dikare ji êşê xilas jî bike. Jehreke ku dermanê xwe jî di nav xwe de dihewîne. Ji wan hinek bi benda şevê dikevin, bi miriyên xwe re şerê xwe yên derengmayî dikin, vedigerin dojeha xwe û bi agirê wê dilên xwe hênik dikin. Êşa Arafê ji şewata dojehê girantir e. Şev rastiya mirov di guhên mirov de dipispisîne. Mirov tev cudane ne bi şev. Ku nizanibin ji ber kîjan evîna qewmê gunehkar di vî halî de bin jî. Roniyê ji bo eyb û fediyan derbas bikin jî. Şev tê bi dengê ruhê mirovan gazî mirov dike û tu çi bikî jî ew deng tu car bêdeng nabe. Bi şev dengê ruhê mirov jî carna dijmin, carna heval e, carna şev, carna roj e. Ma kî pê dizane, dibe ku cîhan di nav mirov de ye. Mirov di nav cîhanê de veşartiye. Qey qasî serê derziyê xatirê gera derwêşan jî tune ye li ser gotinê. Loma qedrê şevê bigirin. Li her şevê wek şeva Leyletulqedrê bifikirin ku her şev ferîşte ji bo we ji ezman dakevin xwar, ku we li we bînin, we bi we re rû bi rû bînin, ku rûyê we reş nebe, ku dilê we li we spî bibe, xwe ji dil himêz bikin, hema niha û li vira. Belkî hûn jî ku ji bo li xwe guhdarîkirinê taqeta we mabe, xwe guhdar bikin hinek. Hinek ji şerên xwe azad bin, hinek ji gunehên xwe azad bin, hinek barê xwe deynin talda dareke ser rê û xwe carek bimehînin di ruhê xwe de. Û hinek ji xwe hez bikin, ne pirê pir, hinek bi qasî dermanekî an serê derziyekî. Û govenda jiyanê çiqas şaş be jî, belkî ji xwe hezkirinê serrerast bibe govend. Ji ber ku her tişt ne bi hezkirina mirovek, bi hezkirina xwe dest pê dike. Belê, dojeh e şev. Lê yên ku bi dojehê nizanibin wê çawa qedrê bihuştan bigirin? Yên bi mirinê nizanibin wê çawa qedrê jiyanê bigirin? Şev û roj, dojeh û bihuşt e bi eslê xwe. Ku mirov bibînin û para xwe jê bigirin. Lê çavkalê zemana ye, tim xwediyê çîrokên germ e ji bo şevên sar. Şev carna jineke comerd e, vediçirîne sînga xwe û pêsîrên ruhê xwe yên reş davêje devê birînên mirovan, wan pê aş dike. Ji bo serê sibeyan dike nanê şikeva û xêr û xêratan belav dike ji sêwiyên jiyanê re. Mirov pê nahese, vedixwe gunehan qurt bi qurt. Şev bi xwe jî gunehkarek e, loma dest ji xêran nabe, ji tirsa gunehên xwe malzaroka gunehan e şev. Di dilên dotmîran de bihuştan diafirîne, lê bi eslê xwe ji dojehê ye. Ku tasek ava çemê şevê bi laşê te bikeve, tu diherimî, êdî tu xulî serî, kîjan xuliyê li serê xwe bikî, xilas nabî ji wê, helal nabî li jiyana ronî. Deriyê şevê zengar ye, bi dengekî nexweşokî dipispise. Em ji ber hev ketin, ne ji min ne ji wê. Ma şev çiqas dikare êşê di nava xwe de bihewîne, kî dizane, belkî li nexweşxaneyekê niha dengê zarokeke nû xwedêdayî jî ji şevê re stranan dibêje wê dilorîne. Ew jî ketiye tatêla şevê ku wê aş bike. Dengê jineke di ber zayînê de şevê dihewîne, belkî şeva di zik de tariyê dinale. Şev xêncî mirinê xwedawenda her taristanê ye. Şev şikestinên mirov dide ser hev. Qesrekê çêdike. Qesrek ku têra xwe xweşik û têra xwe. Tu li kîjan oda wê bibî mêvan wê aliyekî ruhê te miz bide. Şevê şîr bide, heta şevê nexî xew, nekeve xewê û tew ku xew li şevê herimî, nepirse nepirse tenê bitirse. Stranên şevê bi şewat in. Şopên birînên şewatê dernayên zû bi zû. Şev zincîrek e ji bo gunehan. Li dest û lingên mirova dixe û destê xwe carek li defa sînga her kesî dixe, doza rastiyê dike, dehkereyeke giran rast dike li ber te. De, de bibersivîne va pirsên dojehî. De, de gotinekê bi tenê bibêje niha û li vira. Bedewbûna wê ya bêdawî bêrîvaniya bêriyan dike. Birûyê zayînê didoşe ji dilên mirovan heta dilê wê devre diçe. Deng hene, stran hene tenê li şevê tên. Çîrok hene tenê şev dikare bîne ziman, tenê şev dikare guhdarî bike û bi ser halan re şevsar in jî. Dengê Mihemed Şêxo dibe kindirek, xwe li qirika şevê digerîne carnan. Gilokeke girêke şev di qirika jiyanê de nayê ser zimanan. Jehrewîne şev. Ji bo mirov bi tenê bikaribe di kakilên ruhê xwe de tiştê xwe yên pîroz pê re û jê re biparêze. Şev şîna stêrkên xuricî digire. Her roj hibriya xwe ya reş girê dide û diçe serlêdana wan. Hinek şev hene mirov nikare dest bide tariya wan. Mirov bi tenê dikare bi destê tenêtiya xwe bigire, li ber derê şevê rûnê bilorîne û bi dengekî dilşewat bibêje, Heyfa tava hîvê maye ji şevê re. Şev ku bêrî bibe barê wê, wek jineke zik li ber dev, ji birûyan nahewe, vir de wê de, vir de wê de xwe davê erdê heta pîrikek bi hewara wê de tê. Şev tenêtî ye, xwe dike kirasekî reş li mirov digerîne. Şev zivistan e, rê tev girtîne, rêyên vekirî ku hebin jî dojehîne. Şev xwe li xerîbiya bajaran diqelibîne, her şev sozeke din digire ji bajaran lê zana ye. Şev dizane, girêk li kîjan bajarê hatibe avêtin li wir dest bi vebûnê dike. Êş li kîjan welatî giran bibe li wir sivik dibe. Dil li kîjan taxê ketibe ber lingan li wir, li wir. Kîjan kuçe û kolanan ji kûrahiya wê birînê re li çepikan xistibin, divê xêliyên reş bi serê xwe de bikin û çend kêl bavêjin wê birînê bi ser eyb û fediyên xelkê re. Şev dizane birîn ji ku deverê be, derman li wê derê ye. Hîv diniqute şevê car carna, pêl bi pêl heyfan jê distîne. Wek dotmîreke ku li qesreke reş girtî be û wê qesrê xwe şik bike bi ronahiya xwe. Hîv ji şevê didize sêra xwe, ew jî xeter e bi qasî şevê, bi sêr, pîroz û banga dînbûnê. Bi ronahiya xwe çiqas li dijî tariyê xuya bike jî du heval in êdî. Ma başî û xirabî, tarî û ronî ne ji diyekê ne ji xwe. Zarokên bi hîvê dikevin û bi şevê dikevin ji cevata konekî ne. Şev sêwîbûna mirov ya ji mêj ve radixe li ber bizrê tariya xwe û dirije ruhê mirov. Bexçeyekî ji tariyê ava dike, ji bo mezinkirin û hezkirina zarokatiya di dil de veşartî, ji bo wan zarokên bi tenê yên di dilê mirov de, yên ji zarokatiya mirov û vir de heta niha bêxwedî mane. Ku mirov para xwe ji şevê negre û baxçeyek ava neke ji bo zarokatiya dilê xwe yê gunehkar, şev melkemot e, her şev destê wê di qirika mirov de ye. Deh, de, raze, niha û li vira. Bibêje roj baş ji şeva xwe re carek. Here mala şeva şeveke xêran. Mal mezin e şev, gava tu jê re bibî mêvan ew ê te bi eşîrî biezimîne. Mirov û şev ne ji hev re dibin, ne bi hev re dibin lê bêyî hev qet nabin. Hêlîneke ji şevê çêbikin ji xwe re, havîneke li ser xaniyan, wextê sitareyan, hûn jî dagirin ruhê xwe ji tariyê. Dewla xwe bavêjin ezmanan ji bo stêrkan, ku neyê tariya wê vexwin, şeveke bi eslê xwe bêyî niquşkên roniya rojê. Xew reveke heta kadînê ye. Hûn dizanin kî bi şevê bikeve heta nebe bûka şevê nabe. Şev ew dema cin û periyan, dema zarokên xeybane, dema zarokên Hawayê yên ji vê dinyayê hatine qewirandin û ji xwe re şevê kirine mal an malmalok. Ji xwe mal tev bi şev malok in. Tariya şevê ewqas bihêz e ku roniyê pûç dike, betal dike, davê dera hanê. Tûke şev, ji bo kirinên rojê her şev xwe li nava çavê mirovan dixe. Deh, deh deriyê xwe veke ji şevê re, niha û li vira. Kî dikare agir himêz bike? Şev biv agirê agir. Dilê min qedeheke her şev. Digirim destê xwe û bi şevê dadigirim. Bi agir. Noşîcan be ezîzê min. Her şev ew keç, xort ên di bîra dilê mirov de veşartîne, ji nava lepên avê dipengizin û tên rastiya xwe vedibêjin. Rastî tal e, tirş e, her gotinek derbeke li hingî xweşik e, hingî şev lê tê, mirov nikare guhên xwe bigire. Dibe ku carna mirov kor be. Dibe ku mirov lal be jî. Mirov qasî ku bi çavên xwe û zimanê xwe dikare, nikare bi guhên xwe. Ji ber wê mirov soromoro dibe lê dîsa jî guhdarî dike. Serxweş dibe, guhdarî dike. Serêş dibe, gêj dibe, dîn dibe, har dibe, dîsa guhdarî dike. De. De. Bigire devê şevê ku tu bikaribî niha û li vir e. Roj qehpikeke bi huner e. Kes nikare xwe ji mêza wê, ji bêhna wê xilas bike. Dilbijok û sîngdoşek e. Mirov bê hemdî xwe, xwe dirêjî himêza wê dike. Şev ji bo her kesî sirrekê dihewîne li cem xwe. Heta mirov neçe li ber deriyê şevê derneke birîna xwe, ew birîn nebe nêm û neherike ji çavên wê dev ji mirov bernade. Şev xwedawenda gunehan e. Te hûr hûrî dike. Her parçeyekî te bi zimanekî din xeber dide. Laşê te li xerîbiyê ye îdî tu biyanî. Mirov bi hev dikeve, wê çaxê li hev dikeve, ji hev dikeve, dike nake ji nava xwe û şevê dernakeve. Heta ku tîrêjên rojê tên di bin derziyek û kêl davêjin nava parçeyên te bi tayên xav, tu aş dibî, bêdeng, wek birîndarekî ku ji ber cengekê mabe nîvco. Şev ruh bidim se. Ji bo gotina neyne ser xwe çiqas xirabiyên wê hebin, ewqas jî qenciyê wê digihîjin mirovan. Bi rike şev tê û dimîne. Her tim xwe nîşan dide û mirovan bi xwe dihesîne. Mirov dizane li wê derê ye û zindî ye, bêdeng li mirov temaşe dike. Mirov xwe ji ber wê li ziyaretan diqelibînin. Li ser guriyên daran paçikên rengîn diedilînin. Duayan dikin, Xwedao, hema wek wan kulîlkên sibatoka dînik, şapatek bihatana û biçûna, çi dibû? Şev gelac e. Tiştên netişt diniqutîne dilê mirov. Şev mirovan bêxew dihêle, bê xweda û bê xwedî, bê xwe jî dihêle carna. Carna hîrehîra wê ye, dûrî van deran kenên bêtore weke qehpikek ken û giriyên wê li nava hev dikevin. Şev bêbextiyan li mirov dike. Ku rojek bê û şev tepa xwe li we jî bixe, hûn nema ji nav lepên wê difilitin. Lê şev bi eslê xwe pîroz e. Di vê demê de her çiqas bi xirabî ketibe ser zimanan jî diyariyeke Xwedayan e, demeke zêrîn e ji bo mirovahiyê. Lê ji tirsa wê, ji dilreşiya wê, ji tariya wê kes zû bi zû li deriyê wê yê tozgirtî û qilêr naxe. Rast e, şev esmer e, lê şev tu car ne rûreş e. Her kes bi qasî şevê bêkes e û her kesên bêkes dizanin ku şev ne rûreş e. Ji her sibeyên ji nebî bêminnet rûspî dertê. Dile mirov li spî dibe tim. Melkemot hevalê şevê ye. Destê wan tim di nav destê hev de ne. Mirin belkî ew jî ji tenêtiyê xwe zêdetir li şevê digre. Şev nexweşiyan di dawa xwe de kil dike. Wêrektir dibin nexweşî, qizilme ji şevê ye. Êş rû digirin ji şevê, diazirin, lotikan davêjin. Zayîn bi piranî hêlîna xwe di şevê de çêdike. Şev gazî zarokan dike. Şev li ser êşê qurp dikeve. Eşîrek rast dike ji malzarokek. Tirs bi şev ji tirsan xwe di bin konê dilê mirov de vedişêre. Digere, digere tê xwe li şevê digre. Şev lal dibe carna. Mirov çiqasî li ber bigere û bi gotinên qelew xwe bavêje bextê wê jî serhişk e deng pê nakeve. Pêşeroj her şev ji nû ve dibe bûkekek zik li ber dev, xwe davêje şevê, şev pîrika paşerojê ye, li ser destê şevê dizê ji bo xwe bigihîne pêşerojê. Pêşeroj mora xwe li şevê dide. Ji bo neyê jibîrkirin, ji bo derbasî rojê bibe, her şev di paxila şevê de radize. Şev ruhê mirov li ser çoga xwe ya dayikan e, dike teşî û ji nû ve dirêse. Şev serê biskê ye, ku bibe kelefek û li ruhê te bikeve, divê ji her alî ve her tim bê xuyakirin. Û şev bi dengê xwe yê xweş mirov serxweş dike. Mirov bê pisûla, bê rê dimîne û keştiyên xwe dide wê. Şev li ser xwe dilorîne. Şev di şîna xwe de ye her şev. Weke xwedawenda sîrenê pêşiyê gerînekên oqyanûsan dike hêlîn ji xwe re û bi stranan li mêvanan digere. Dengê wê dehfike, wek şevê hetibî ye. Dawiyê jî ji şîna wan namîne hêsirên wê behran av didin. Û şev û şewat davên ber hev heta sibê, şev sîren bi xwe ye. Ji xwe her tişt dijê xwe diafirîne. Bitirsin ji sîrena dilê xwe. De, de netirsin ji şevê, netirsin ji xwe, niha û li vira. Ma goristan jî ne bi qasî malzarokê tarî ye. Jiyan ji tariyê dest pê dike û bi tariyê bi dawî dibe. Û şev bi tenê şev dikaribe pîrikek ji bo zayîna ruhê te. Şev baş. Şev giran e xwakê zû bi zû qûna xwe ji erdê ranake. Kî dikare xwe bike bin barê wê? Dûrî van deran be cîraneke me bi şevê ketibû. Nema rojê nas kir. Nema xwe û derdora xwe nas dikir. Divê mirov şevê bi dilopeke xewê bişewitîne. An yên ku ji heqê şewatê nên divê bi şûşeyeke şerabê biedilîne. An na ku tu çavên xwe bidî berê, xwe berra hundir dide. Şeva dev ji hev, qet ji ser zimanan nakeve, heta tu jî hinek ji ya xwe dakevî. Nizanim, xwaka min ê, qey ew jî bext e? Erê, nesîb û qismet e dayê. Mirov lê diheyre, ne dimîne, ne diçe. Mirov di nava wê û rojê de dimîne. Wer jî vitvitok e, tu dibê qey heyfan distîne. Şev dûrî cîranan, na keçê, xwe nekin ber bayê wê, guh nedinê, qey hevalê we ye. Tê gotinan ji we re dike, dev jê berdin, dîneke parçe parçe ye, Xwedê heza mirov ji şevê bike. Kes bi şev nikare cilê xwe ji avê derxe bi tena serê xwe. Bê ku we guh dayê jî gotina wê qet li erdê nexin, bi nifire, nifirên wê bicîne, gava bibêje aqûbeta min li serê we be, hûn dibin zaroka wê. Şevan ji xwe nexeydînin, xêra xewê wê di mala xwe de bihewînin. Ku hûn bûn mêvan li civata wê, şêwrxweş e jî, nema hûn jê xilas dibin. Çilziman e, dizane xeber bide, bi ser mirov de dixwîne. Û ji xwe tim nîvtazî ye, yan serqot e yan başşewal e. Tiştekî veşartî nahêle. Ne dibê mal e ne dibê kulfet e. Bêhawe ye. Hûn pozê xwe nekin û xewê nedin ber. Heta azana sibê dibêje. Gotin û şîretên qelew dike. Bi galgal û gotinên xwe mirovan diêşîne. Dibe edû ji meriv re. Baş e, ji azanê fedî dike, winda dibe, rû nedinê, mîna kûçikan çawa hat wê hereşî. Dîsa jî kîja bi xêr be Xwedê wê bike. Ku tu bi êşê ketî xatir bixwaze ji jiyanê, êş rêyeke nû ava dike li pêşiya te. Rêyeke ku hîn tu kes pê de neçûye û nedîtiye, rêyeke bêdawî. Êş ji cihekî ku tu pê nizanî diniqute yan tu pê dikevî. Belkî ji hulmegulmê, belkî ji bayekî biyanî. Sedemên wê ne diyar in, belkî mîraseke ji dê û bavên te ji te re maye kes pê nizane. Ku tu pê kevî tu hew ditebitî. Bajaran, mirovan, pirtûkan didî ber êşa xwe lê nahewî. Ji tiştekî tahmek nastînî her kes li cihê xwe dimîne. Tu bi êşa xwe dibî rêwiyê rêyên nediyar û bêdawî, dibî rêwiyê beyaran. Rê bi dafik in, tu nikarî şopên heyî bişopîne. Ew rên ku bi hezarsalan e mirov lê dimeşin û ji bo bikevin wê rêyê dev ji xwe berdidin nas nakî îdî. Êş di xaçerêkan de rêya xwe ava dike û her êşek xwediyê rêyeke resen e. Koçer e êş. Konê xwe li tu derî ji demsalekê zêdetir venagire, lê şopa wê her dimîne. Nemir e, tu jê aciz bibî jî, poşman bibî û wê bikujî jî demeke paşê wê ji gorê derkeve û were ba te. Ruhê her kesî bi awayekî li bûyeran, li mirovan, li bajaran diqelibe û dibe xwediyê êşekê. Lê êş mêvaneke giran e. Her kes nikare wê bihewîne û ji xwe qure ye jî. Li mala her kesî nabe mêvan. Ji bo mazûvantiyê divê hûn xwediyê alavên taybet bin. Navnîşana wê dil e. Li wir pêşiyê li çend şaneyan bi çend pirsan bi cîh dibe, piştre laş tev dide ber lingan. Êş bêxew e, qet ranaze. Loma hinek hêç, hinek xar e. Carna diqeyîde êş, ji ber meriv diçe, helbet bi seremoniyan û bi têra xwe xwîn. Lê divê mirov li êşa xwe xwedî derkeve. Yan ne, êşên bêxwedî yên bêjî tên dikevin kevçiyê meriv. Divê meriv hez bike ji êşa xwe. Wê xwedî bike, lê xwedî derkeve. Xwarina wê tenêtî ye, ava wê hêsir. Divê meriv carna jê re îbadetê bike. Yan na, agirê xwe berra meriv dide, xwedawendeke zalim e. Carna êş xwe bi xwe dikuje, întihar dike. Mirov bi mehan bi miriyekê re dijî di hundirê xwe de. Heta ew bimehe û bîhna wê ji canê te derkeve, mirov bi rûyê miriyekê dijî. Êş dizê, berketiyê zarokan e. Dixwaze tundiya xwe li demê belav bike. Carna Xwedê cêwiyan dide, li hev derin. Ji zimanê hevdu fam nekin jî di malzarokê de li hev dikin. Her du êş di malzarokê de ji dilekî dixwin. Resameke baş e. Çawa be ji kûrahiya qermîçokên xwe çed derban li rûyê mirov çêdike. Kesên ku êşê wan ji hev bin hev dinasin. Kesên ku temenê êşê wan qasî hev bin hevdu baştir fêm dikin. Lê her kes êşa xwe vedişêre. Eyb, fedî, guneh an sûc e êş, kes naxwaze bi êş bê zanîn lê êşa wê çend mehî bibe nikare veşêre. Êş nayê veşartin, zayîna wê zehmet e. Hinek alav dibin pîrik carna alîkar in. Malbat û civat dijminê êşê ne. Hinek bi zewac û mal û malbatê taloq davêjin êşê. Lê êş bi tu tiştî derbas nabe. Ji dûr ve bêdeng temaşe dike, hewl dide henekê xwe dike, dîsa xuya dike. Lê êş di her dem û şertî de xwe vedibêje, belkî carna bêtaqet dimîne, dengê wê dikeve lê qet nasekine. Malan talan dike bi dizî, bêdeng, bêjî êş mezin dibe heyfa xwe nahêle. Belav dike tundiya xwe li demê. Êş deriyekî nû ye li meriv vedibe. Ku jêr e êş li dora meriv tu kesî nahêle, dexs e. Xêncî xwe tu kesî naxwaze. Çavên zêrîn diyarî te dike. Hinek tiştan êdî tenê tu dibînî, mamosteyeke baş e. Dê ye, di himêza wê de mezin dibî. Di nava lepên êşê de tu lîstok, ne guneh, ne eyb, ne fedî ye. Êş bêwar e, kes bi warê wê nizane. Belkî di qonaxeke di nava Xwedê û mirov de, belkî di nava erd û dojehê de, kes nizane. Êş di hêlekaneke di nava jiyan û mirinê de tekil dike. Êş zarok e, te bêxew dihêle, ji bo mezin bibe ji te dixwe. Êş qîz e, bi qîzbûniya xwe diherike ruhê her kesî. Êşa kesî napeke yekî din. Durbê êşa kesî naşibe kesekî din. Êş resen e. Êşê welatan ne ji hev in. Tenê êşên ji malbatekê bin herin ku derê durbê wan diçe ser hev. Bêar e. Weke leflefokekê dorpêç dike ruhê mirov. Gava kesek bi êşê dikeve, zarokên xeybane ji dinya din tên dîtina wê. Divê bi hindikî carek tevlî daweta cinan bibî. Êş pirçî ye? Ku şîrê te têra hewandina wê nekir, tu dikarî wê di ber pêsîrên der û cîranan re derbas bikî heta tu hîn bibî. Bi giriyê te tim mirov tim bi zarezara wê şiyar dibe, bêxew dimîne, li ber dergûşa wê rûdinê û wê dihewîne. Heta mirov êşa xwe mezin dike, çavên mirov derdikeve. Lê heta mirov li ber dergûşa êşê rûnenê, mirov kêm e. Mezin bibe êdî tu ne tenê yî, piştgirtiya te ye, xurt e. Wek ku heft pismam li pişta te bin, tu ji xwe bawer dimeşî, bi bext e, te tu car bi tenê nahêle. Êş hingî xwe dibêje mirov ker dike, lal dike. Hevsarê peyvên te êdî di destê wê de ne. Tu dibî siwara hespekî har û hêç. Hespekî xerîb. Li riyên nenas, li welatên nenas. Bi destê êşa xwe digirî, weke zarokek ku rêya mala xwe winda kiribe. Bi girî li xwe digerî li rêya mala ruhê xwe. Êş şev bi xwe ye, an şev êş bi xwe ye. Ji ber ku êş bêjiyê şevê ye. Ji şevê dikeve. Kî bikaribe li bêjiyên xwe xwedî derkeve, şev jiyana wan dide destê wan. Na na, êş diyariya şevê ye. Kî zanibe êşa xwe bihewîne, şev ruhê wan dide destê wan. Êş di nava şevê de, şev di nava mirov de, mirov di nava êşa şevê de li xwe digere. Mirov di vê rêwîtiyê de rûdinê bi adetî ji xwe re ferhengekê çêdike ji bo jê re rêberiyê bike di vê rêwîtiyê de. Şevbêrkekê datîne bi şevê re. Li ber gerîneka jiyanê beravek dike. Ê şevnameyekê dinivîse. Arava gerîneka şevê direşîne ser jiyanê. Şev êşeke bêderman pê digire. Şev şevokeke nobedariya wê digire şevînekê, bêhna şevgeşekê bela dibe, şevreşkekê şevkorî dibe û belkî şev û roj li hev tên wê demê.